İro mesele me geliye goderne. Geliye goderne lükuderiye. Geliye goderne tam dikeve se korziya navçeyin amede lice farkin u kulpe. Çima mijarame eve jiber ku devlet ve der dixwaze bendave çeke ev bendav ve bandoraki geleki xarab li wê derê bike. Nehê adara îsal tevgera ekoloji a Mezopotamyayê li gelî Godernê bû, xwestin li wê derê bendav çênebe. Lê feyde nekir ji ber ku xebatên bendavê dewam dikin, dînamît têne teqandin, ew dînamît gelek bandorê li derdorê dikin. û li wê derê cihekî dîrokî jî heye, pireke dîrokî heye, ew pir jî dibin vê bandorê de ye. Mebûsê Dem Partî yê Amedê Serhat Eren 12 Rezbera 2024 de ji Wezîrê Daristan û Çandîniyê Tirkiyeyê pirsî. Dema li wê derê bendav çêbe wê çend avahî bike bibin tesîra vê yekê. Pirsa din, hûn difikirin çawa vî pirî ev pirê dîrokî biparêsin? û pirsên bi vî rengî, helbet hê bersiv nehatiye girtin. Wê bersiv bê girtin yan na wê jî em nizanin. Lê em vê dizanin li wê derê dema bendav çê bibe wê tesîrekî gelekî xirab çêbe. Dema bendav temam bibe wê çi bibe? Ew pirê ku jê re dibêjin taş köprü wisa navlêkirine, pirê kevirîn, pirê dîrokî, herî hindik 150 sal dîroka wê heye, wê dibin avê de bimîne. Newala wê derê heye, newalekî gelekî xweşik e, ma müzîkê di çarçoveya konserên Amîdayê de li wê derê müzik klîbek kişandibû. Hûn dikarin vê jî bibînin, cihekî gelekî xweşik e, ew gelî wê dibin avê de bimîne. Wekî din wê çi bibe, 5 gund dibin avê de wê bimîne, bifikirin ku her gundekî tenê 100 kes hebe, dike 5000 kes. 5000 kes wê dibin bandora vê bendavê de bimîne. Wekî din wê çi be, wê xwezaya wê derê wê têk here, ew der cihekî gelek xweş ji bo seyranê ye. û ew der wê têk here. Her wiha sewalên wê derê, sewalên derdorê. û aliyê din jî ev der ji alî Kurdan ve jî cihekî dîrokî ye, bi temamî wê têk here û Kurd nişteciyên wî xelkê wê derê naxwazin ev benda çê bibe û em jî naxwazin bi hêviya ku ev bendav bê betal kirin.